Li bajarê Nisêbînê şeş taxên ku bêhtir kavil bûne, di nav şêniyên Nisêbînê de wek taxa koçeran têne binavkirin. Xwecihên taxê niha alî alî ji xwe re li starekî digerin da ku jiyana xwe bidomînin. Ev der li ser rêya serê avê erdekî ye. Malbata Baran jî bi tevê zar û zirçên xwe piştên ku malên wan kavil bûn ji taxa koçeran koç kirin û xwe spartan binê konan. Di kelegerma havînê de bi zor û zehmet derbas kirin. Kêmasiya zad û vexwarinê, kêşeya şûştinê, bargiraniyekî mezin e li ser pişta wan. Kereng Baran dibêje ku me tu firaqekî xwe nekarî ji mala xwe derxin û me bi kotek canê xwe xilas kir. Xwedê tişta hatî serê me zehf zehf zor bî. 10 neqila pitir yanî danî ser Misêbînê vê sefera paşî bî yanî son bî qetil'am. Hekî baz nedayî wê ê kuştin. Yan Xweda mecbûr bî me baz da û xanî û eşya û hemî ma hundirû da û me baz da. Malbata Baran ji ber şer reviyan û hatin ber perrê Nisêbînê konê xwe vedan. Lê ev der jî ji wan re nebû cih û war. Ji ber ku konên wan şewitîn û alav di bin konê wan de neman. Em hatin ev çadir hev vegirtin û ev çîqî mîqkir hema da dorê û xwedê em va dera da. Û ji beya niho 15 20 roj heye, 15 16 roj heye, 20 heye nînin. Ew du çadirên me vê de şewitî. Bêguman derva bi roj germ e û bi şev sar e. Zehmetiya herî mezin jinên malbatê dibînin. Xwarin çêkirin, firaq şûştin, talbêkirina zarokan her tişt li ser pişta wan e û ew ji bo xwe û mala xwe bi canfîdayê tev digerin. Ma zehmetî Xwedê heta hûn bê bes ev zehmetiyê dibînin. Hûn dibînin em derve ne. Tu dibînî hema ev cû li vîn mesela ji wê dê xilas kirin me got hema em nav de ew bin. Tu dibînî cih nîn em bixinê der ber vê tavê ne. Sibeyê baranê ê ew bê yan piçik laylon jî bigirinê jî me'lûme çênabê. Zistan e, barê zistanê giran e. Baran tê, berf tê, zarok meytebe dûr e, çin meytebê rê herî ye, nexweş e. Xwedê zehmetê me heye, ne me ne em cela destî şî û çadira de nexweş e û em dixwazî xwe biçin xaniya û. Li Nisêbînê şer û pevçûnên di navbera gerîlayên PKK û hêzên dewletê devdevê çar mehan berdewam kir. 134 roj qedexegerîn hate danîn, 10,000 xanî hilweşiyan û hîn jî 95 ji sedî tu xebatek nîne di taxên kavilkirî de. Li ser penaberiyê tabîrekî Kurdê me yên Êzîdî heye, dibêje me tu car du bavê xwe li heman erdê bin ax nekiriye. Ew ji welatekî penaber bûn diçûn welatekî, lê îro li Nisêbînê xelkên me li welatê xwe penaber in. Mehdî Mutlu Rûdaw, Nisêbîn.